Dezgehê Xêrxwazî Barzanî digel Wezareta Perwerdê biryar dabû ku 200 qutabxana nîjen kin li seranserî Kurdistanê û her wesa hindek parêzgehê dî wekî Mîsil û Kerkîk. Kujmê du milyon dolara bo vî projeyê hat bo terxankirin. Hisa bajêrê Duhok 50 qutabxane bûn ku kujmê wê dibîte nîv milyon dolar. Ew îtîfaqa hatiye kirin digel Wezareta Perwerdê ku ev qutabxane şeş polî heta neh polî bêne nîjenkirin. Bes ew lîstêt me welgirtîn û li dîv pêtiviya perwerda Duhok ev qutabxane hinde qutabxane di zorit mezin bûn. 11 qutabxane 18 sefî û bo serewe bûn û hindek mulheqat jî tê de bûn. Her wesa 10 qutabxane 12 sefî bûn û qutabxane dî neh sefî û şeş sefî bûn. Hekem bên sehkeynê jimara ve qutabxana ku 50 ne, qutabiyet sûdmend li vî projeyê 23,661 qutabî ne, mamostayet sûdmend li vî projeyê 1246 mamosta ne. Delîvên karî ku hatine ruxsandin bû xelkekî ku kar tê de biket 757 delîvên karî ne. Her wesa icûrêt rojane ku bo kirêkar hatine ruxsandin 4047 delîvêt karî bûn yan jî parê rojane bû hatiye dan. Ku digel wên berêz amade bibîn lêre bo beşdar bibîn di merasîmên du mahîk pêînan û radestkirina 50 qutabxana bo rêveberiya giştiya perwerdê li sinorê parêzgeha Duhok ku ji layê dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî hatine cêbecêkirin û ev kare ji layê wan ve bi supasî ve hatiye cêbecêkirin. Spas bo dezgahê Xêrxwazê Barzanî ku ne bi tenê evro li evê merasîmê yan evan proja yan van çend qutabxana kar tê de kiriye belku berdewamî li dîv hacet û pêdiviya me wekû perwerde ku layenek ji wan xizmetguzariyê ku ew pêşkêş dikin her demê em pêdivî bûyne bûyne harîkar û bûyne piştevan ji bo hindê ku barê kertê perwerdê sivik bibît. Xala here baş di evî projeyê de di wextekî de hat ku gelekê kuncay bû ku li destpêka berî dest vekirina dergeh qutabxana bête vekirin mawê teqrîben şên bêjim hey vekê dest pê kir û û digel destpêka vekirina dergeh qutabxana bi domahîk hat. Xwendin zanînê dê bilind kem alayê Kurdistanê li serê çiyayê hemî.